Şehîd namirin, saeta we xweş kerem. Îro şeva me wê li gel hunermendê me hêja û afirêner ku ev bû demeke dirêj rastî jî li welatên Rojavayê tevî welat jî. Îro mîvanê me ye ji kerema we em ê guhdarî bikin. Îro mîvanê me ne û em ê rastî jî yanî him muzîk e him dan standin e pirs e. Ez bi hêvî dikim ku pirsên we jî wê hebin wê gelek bin. Yanî em ê wilo vekirî pirsa ji hevdu bikin. Pirsa ji mamoste Zûbêr bikin. Em ê behsa hunerê bikin, asta hunerê bikin, em ê behsa muzîka kurdî bikin. Em ê behsa paristina kel û pel stranên gelêrî yên kurdewariyê bikin. Ku rastî jî di vê demên dawî de çawa ew stranê me rengekî tirkî hatiye ser, rengekî erebî hatiye ser û rengekî ecemî ên farisî hatiye ser û van di van muzîkê me, van awazên me dikin malê xwe. Wekû çawa gelek nivîskarên me yên dîrokî, kesayetên dîrokî xwestin bikin malê xwe û bi saya we ê ku hûn li vir amade ku we nivîsîn, bi saya pînos û peyvên we, we hewldan, hewldanên dijmin têk bir. We got Ehmedê Xanî Kurd e, Mileyê Cezîrî Kurd e, Baba Tahirê Hemedanî Kurd e, Cêgerxon Kurd e. Yanî we di hişê dijminê Kurdan de we çand ku ev ji berhemên Kurdan e, nabe ê we. Ji bo wê jî em ê îro taybet di derbarê muzîka Kurdî de em ê rastî jî hinek tiştan bi hev re bêjin. Ev bi hêvî me jî ku pirs hebin, em karibin muzîka xwe çawa biparêzin. Me çawa ziman em hewl didin biparêzin, çandê biparêzin, em ê muzîkê jî parêzin. Û em ê li ber re jî hinek strana guhdarî bikin. Em û hunermendê me yê hêja û delal Zubêr Saleh kerem bikin. Tu bi xêr hatî. Gelek spas Kekê Zekeriya. Te rojava ronî kiriye rastî jî bi hatina we. Em hêvî dikin ku hemû hunermendê ku li dervê welat ku rastî jî yanî em carna behsa welatparêzî dikin, welatparêzî ne bes ne tu ser axa welat bî. Însan li başûrê Efrîqaya be jî dema ku ji bo welatê xwe bixebite, parastinê bike, ew jî yek ji taybetmendiyên welatparêziyê ye, mirov dûrî wê nabîne. Em dikarin îro hinekî behsa Zubêr Saleh û muzîkê bikin. Zubêr Saleh û stran, ev ne çî hev in, merivê hev in, xal û xarzî ne, ap û birazî ye, yanî wek neynûk û gûşt. Em dikarin ji hev di cuda bikin gelo? Karinekê behsa wê bikin. Belê belê her tiştî bi rastî hestekî ji hilo bilindtir û meztir tine. We îro ez van kesatiyê hêja û delal nivîskar, rewşenbîr, bawermend, xwişkên ezîz, birayên delal îro hatine ji bo li me guhdarî bikin. Ev jî ji bo min ciyê Cihê serbilindayê bi rastî. Demek me tiştek kirî heder neçûyî bi ewqas miletê me li bendî me û axaftinkê an jî stranekê an jî mijarekê. Ev bi xwe o bi erebî jî încazê gelekî mezin. Demek me karîbû hinek bandor li ser civaka xwe bikira. Bi xêrata we yek bi yek hemû kesê bidilê. Me dixwest ez nava yek bi yek bêjim hema hûn tev ser serê me, ser çavê me hatine. Hatina we ji cihê dilxweşiya min e. Hatina we hêzek, moral da min ku ez bikaribim bêtir ez hîn li hunera xwe bi xwedî derkevim. Car car ev salê dayî min hewl dida ku ez ez dest ji muzîkê bikişînim, êdî ez wek ereb bêjin îtîzar bikim. Min dixwest ez ev jê bigerim ji ber em gelekî westiyan û me kêm zêde yanî me got ev 30-40 sal bêhtir karê muzîkê ê û heta kînga êdî bes. Lê ev tiştê îro ez dibînim û hezkirina miletê xwe dibînim û di vê hatina xwe de gelek pêşwaziyê qedir giran, gelek pêşwaziyê ji gelek mirova moralê min bilind kirin. Dihêlim ku ez hîn berdewam bim, ez hîn bêhtir ez. Li vê hunera xwe xwedî derkevin. Stranê me ez bawer im kêm zêde we beşekî baş holê gudarî kirî lê gelek jî heyî. Wek hûn dizanin di vê serdemê de gelek stran rojane bi dehê strana derdikeve. De îca merê çi gudarî jî çi gudarî neke. Çawa? Melayê Cizîrî. Hûn bixwazin em ê Melayê Cizîrî dest pê bikin. Piçek tenduristiyan bi rastî hinekî tev hevdû bûyî li vê derê ji ber ku dema hewayê diguhere ew normal dema ku tu ji Elmanya ji welatekî derdikevî derziyek heye li xwe dixin ji bo ku cihê ku derinê Nexweş neke ji nexwe ji av û ji xwarin û ji va mesela ew yek jî min nekir lê ez hinekî êşiyam bi rastî lê ez ana ez gelekî baş im gelekî masî jî hebûn ê borîn em ê ez ê sebah xêr bêjim tu bêr jî tiştî din jî ê Melayê Cizîrê hene vê bêjin bi ser daxwazê we jî erê. Sabahul xana min şehî şêrîn zemanê min. Sabahul xeyrî xana min şehî şêrîn zemanê min Tu wî reh û rewanê min bibet qurban te canê min Tealallah çi zate tu çi wî şêrîn sifatî tu Ne wek qend û nebatî tu yeqîn ruh û heyatî tu. Heyat û reheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê Ah ah. Sabahul xeyrî mesta min Letîfa can bi desta min Sabahul xeyrî mesta min Letîfa can bi desta min Xemar û mey perista min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tu wî bes min Bi min ber çerx û eqes min Ji xeyrî te nebêt kes min Bereşt lazîm xewse min Di benda zêl piçûkan im Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çawa Bibînim bejn û balayê Ax ax. Ji wê zilfê, ji wê bendê, reha bim lê ji peywendê. Ji wê zilfê, ji wê bendê, reha bim lê ji peywendê. Siya ceşmê spî zendê, te sohtim şiv hetê findê. Şivê şem'o şemalim ez, ji ber hewqa telalim ez. Zeîf im wek hilalim ez, sifetgî wî dikalim ez. Bi bilbil re bi fîqanim, sebahul xeyrî ya xanim. Were bîna ya çawa, bibînim bejn û balayê ax ax. Were pêşber melayê xwe, şehîd û mibtelayê xwe. Were pêşber melayê xwe, şehîd û mibtelayê xwe. Bi şefqet ke liqayê xwe, meletên emrît bidayê xwe. Mesîhayê li pey waran, şehîdê şîr û karan, kirî amanc û nûbaran, li dîdara te heyran im. Sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çawa, bibînim bejn û balayê ax. Gelek spas, spas baş destê te sax be. Taban ê ê ku bûne desthilatdar, ê ku bûne xwedî dewlet tiştek wilo ba wan heye. Lê mixabin em Kurd hîn yanî hîn em miletekî negihîştine wê asta ku bibin dewlet û em saziyekî wilo çêkin ku em awazê xwe biparêzin, helbestê xwe biparêzin, stranê xwe biparêzin. Em yanî em em dikarin çi bikin mamoste Zubêr ji ber ku em van tiştan biparêzin yanî rastî jî gelek cara berhemê hene berhem hene Dixwînin nabêjin ev berhem ê filan kesî ye yan filan kesî nivîsiye yan filan kesî awaz kiriye yan filan kesî belavkirinekê xurt jê re çêkiriye. Yanî maf wenda ye. Heta derbarê stranê me gelînî de a niha dilê rock û rap û filan û gelekê stîlên muzîkê pêşketiye. Stranê me gelîrî dibin, muzîkê dibin. Gotinê wê diguharin. Gotinê li gor keyfa xwe dabîjin ser. Eceb ev di çarçovaya muzîk û stranê kurdî de yanî gunehekî mezin e an ne? Te di pirs me bikirin. Yek jê mesela çawa yekê karibe stranê stranê xwe biparêze yan jî çawa mirî karibe ya pirsa yekemîn ku stran car cara mesela hinek stranê dibêjim Awazekê ye, gotinekê ye. Awa meselana gelekî kêm bûye, nayê gotin. Muşkila stranê çi ye? Dema zarokek te çê dibe, ew zaroka xwe ser navê xwe qeyd dike, dikeve deftera eyda te, merhebe ev zaroka filan kes. Ti kemerakê dikere fatora wê heye. Ti maykekê dikir fatureyê, telefokê dikir fatureyê. Stran fature pê tune ye. Mirovekê stranê çêbike û eger CD bi kasêt be, klîb be wê bibêje, sibe yekî din jî karibe ev stran a min e, çika çi delîl heye ku mere bêje a kê ye. Yani pirsgirêkek gelekî mezin e. Ji ber ku Gelek bi serê me hat. Gelek stranê me tên gotin. Navê me nabêjin geleka ser navê xwe lê xistiye. Geleka dest dan ser stranê me. Ê deka tê çawa karibe mesela vê stranê tê çi delîl û isbat destê te de heye ku tu bêjî ev stran a min e. A dema tu pirtûkekê çêdike tu di wê pirtûkê de tu Wek helbestvan e bêjin pir helbestvan li vê der hene. Navê wî li ser e dibê min çêkirî û ez wa sax im el dinyayê me ev helbest ê min e. Lê stran ne wayê. Helbesta ku tu dikî stran û tê gotin her kes ana îro ez karim strana kîjan hunermendê bikir ez karim bêjim strana min. Ka çi delîlê wî hunermendê heye ku bêje min. Mixabin Li kêleka wê gelek spîker ê bêjin pişkişvan ê van dezgehê me yê rakandinê çi televîzyon çi radyo ew jî ji wan re çepka dixin. Nabêjin meselen ka çi delîlê te yan jî em bêjin mijarekê di got wela ev yekî got ev strana Zibêr Salihê ya dest me de berû a min e. Ew jî jêr çepa dixin û maf didêne û dikenin û kêfa xwe tînin. Lewre gerek wê çaxê mijar bê guhertin ya jêr bêjin ev di navbera we de ye. Vê mijarê bigirin behsa tiştekî din. Ev stran me ji Zibêr Salih pirsî. Stranê me berî 30 salî, 35 sala hinek camêr derket got ev stran a me ye. Ji bo ku nabe ku dû xexîne. Ji bo ku bêjin a temam wezeher el heq. Yanî gelek awayê ê nêzîk nêzîkî min bûn. Guha rastî derket. Hema ne wilo ye. Ne wilo ye. Mirov nehene ser pişta mirova derdikevin. Bi wê sedemê navekê ji xwe çêbike ji bo xatirê ku televîzyon û radyo ew bişînin dû li ser hesabê strana me ku wê stranê biherimînin. Çawa diherimînin? Stran ku guftûgo kirin li ser çêbû stran a wî û a wî ew stran dî ji çavên me derdikeve. Yek ji wan jî Sebah el Xêr. Mesela parastin em ya tanî ser mesela stranê me yê stranê me yê gelerî ana gelek mesela tê gotin. Awazê wan car cara pê tê lîstin, gotinê wan pê tê lîstin. Ev jî wek gotê peykerekî em bêjin ê dîrokê dibîne. Peykerekî tu bînî têja ew peykerekî normal ji ber tu kimekî bî di serî wî ya tu pîkî bî jêk ya tu rengekî din ê bidî. Nabe ev dîrok ev stran stranê me dîroka min e. Dema tu bixwazî çi tiştê ku zimanê kurdî parastin heta stran bû helbestvan bûn dayik û bavê me ê ku stran ê devkî girtin. A wek miletê Kurd em di nav çar dewletê yek ji yekê xerabtir û her wan mebesta wan tunekirina çand û kultur û zimanê me bû. Ji bo yekê jî ziman heta niha hûn dibînin bi çendî zimanekî paqij em pê daxil bûn. Ev kê ev ziman parast? Stran, helbest, dengbêja Şakiro, Muradê Kinê û Rifetê Darî û evan kesan e. Û ji Melê Cizîrî bigir heta bigê Feqê Teyra û Ehmedê Xanê û Seydayê Tîriyê jî bêguha rehma Xwedê li wan be. Ve mebesta min jî gerek bi stranê neyê lîstin. Lê mixabin ew yek dibe em nikarin ber bisekî jî ji ber ku ti dezgehê me tune ku li dijî vê yekê bisekin. A mesela car cara ez tişta dibînim li Misir hinek derketin vê tevî çend çend hunermendê wan ê bêjin şe'bê derketin. Yekî lawê xwe kirî şakûş, yekî kirî ze'ter, yekî kirî nizam çi. Neqîbê wan ê fenana ew sekinandin. 17 kes sekinandin ser stranê. Got çênabû hûn li tawirîkê jî bistrên. Kî bo şefe vê gaz nexîbê xinana Hanî Şakir, Hanî Şakir bû. Ew anîn û ew sekinandin. Yanî qerar nîzamî ku ku çêna bi hinek ew ji nava mumesîl ku karin meselîn. Em ne manaya wek tefsîrê lê hûn nikarin bistirên. Ji ber ku ev ne ne Misir e. Misir Ummu Dinya wek jê dibêjin. Ve hûn hatin ana bi şêweyekî dibêjin ev hûn Nav me jî di çakûşê û ze'ter û ew hene. Lê mixabin keskî û Em ê çawa ji van çakûşê ze'tera xilas bikin? Erê. Mamoste Hêja çi dibêje? Em ê çawa ji van çakûşna xilas bikin? Bi stranekê em jê xilas bibin. Eger bi stranekê em ê çend stranê navîn? Axaftin hebe pê çêtir. Mistefayê tu tiştekî bêjî? Qurban em ê kurt bêjin ji ber ku em ê strana bêjin. Dixwazin hinek pirs û bersîva pirsê serê nikarin bixwazin pirsna bikin. Mamoste Zekeriya, were nebê xweşxalî. Bêdengî bişêne. Qurban em qurban bes ji bê em godarî hev bikin. Kurtayî bere kurtayê şexî bere nekê cerîdar. Elê her yek deqak jî were ye. Kurt xweş e. Pirsa min ew strana Melayê Cizîrî Sabah el Xeyrî Xana min. Gelo ew awazkirî bû, awazên Melayê Cizîrî bûn yan awazên te bûn? Te hilbijart an stranê te hilbijart? Spas. Spas, spas ji bo pirsa te. Yanî Melayê Cizîrî berî 450 salî. Bavê Siwar dibire. Berî 450 salî ev ev helwest nivîsandine. Lê berî 450 salî çawa awazê Melayê Cizîrî giyaşti bi heta vê qonaxê yanî qet qet tiştekî wisa tune ye. Min di 87 de ev pirtûka Melayê Cizîrî Eqd-i Cewherî û tev rewşenbîr in û me tişta zanin. Eqd-i Cewherî giya destê min du beş bû. Beşê yekê beşê du. Jina wan biraderekî Dêrkî Cemîlcan Ebdirehman Dêrkî li Dirbêsiyê ne belkî birader vê der wan nas dikin. Ana jî li Elmanya bajarê Aachen dijî. Hat cem min got ev ev pirtûkê Melê Cizîrî nika ji xwe re wan bixwîne. Piştî min xwend got yek hey nav wan de Sebahul Xeyrî Xana min got wilo çirngînî jê tê. Êdî helbest hene çirngînî jê tê. Amarê te ve merek her awaz bike. Ve dema min got pêşî, pêşî hineka digotin Zibêr ayat awaz e, ayatê Quran tê de gotina Allah û van mesela di nav derbas bike lê tesewuf e. Fe hêdî hêdî ta ku tê gihiştin. Ana jî piştî Salah Xêr got bawer bikin ne ji bo ez pesnê xwe dim ez ji bo min şerefek mezin e ku piştî wê stranê lêkolîn gelek ser Seydayê Melayê Cizîrî çêbû xelkê dînê pirsî kî ye Melayê Cizîrî Salah Xêrî xana min gelek semînar ser wî hatin darxistin geleka lêkolîn kirin ew bû sedema sedema belkî Ji bo min jî bû nasnama min û ji bo wî jî helwestê wî dîsa nû bû. Dîsa milet lê lê pirsîn çêbû ka kî Mela Cizîr. Fe awazê wê min danî, ti kesekî dananî awazê min e. Wek biryana ji me got, mixabin tiştekî di destê te ne wek em bêjin tu xiratekî dikir fatora tiştek pê heye dê stran. Ez min ra şî dengora xwe min stran awazê ka çi belge destê min dane got ez bêjim ev stran awazê min e. A di wê derê de îcar hinek keysbaz hene. Keysbaz ê ku ê ku di di ku dibêjin di ava şorî de te dî nêçîrê dikir. A di wê derê de mixabin hêja li ser rakandinê me dibêjin û gazina min ji rakandina jî gerek van tişta ser bisekin ji ber ku tu rakandineke, tu televîzyoneke milet te guhdarî dikin. Çênabe tu mafê kesekî wek min got me helwesta Cizîrî xwendî Tu mesela tu bi navê yekî din tu jê re bêjî erê tu jê tehkîd bike. Ka ser çi tehkîd bike? Ka çi destê te de ye? Ev bû helbesta Amela Cizîrî bû. Mamosta kê pirsekê bike? Mamosta kerem ke. Mamosta Zibêr dest me da ber û min ji wê dest pê bikim. Yani ew stran înan zê 93 ya 92 me qeyd 96 misecilatî. Tescîlat. Ew dişar bi werê. Gelekî pê hatî sin. Di vê de fekra dawî de gelekî pê yanî beriya di sê mehan texmîna min di wilo ez lê rast hatim ji devê gêncê me ye. Yanî mixabin belkî gotinê wê pê lîstibûn û heta zikra mezbera wê jî nekiribûn bê kîlo hebû. Mafê ê yanî ew ê berî êk awaz jî danî texmînan zî belkî Ferîdon Ehbab danî. Na awazê min gotin awazê min. Gotinê Ferîdon birakî min ê ezîz e lê gotin û awazê min. Gotin û awaz her du yê. De baş ev tewdîh me ji te dixwest yanî bê awaz ê te bûn ya ê Ferîdon Ehbab bûn û a stran me. Pirtûka min bay. Kîjan stran? Te ji me rêxist a jî wê baş ba zehmet. 150 stran di vê pirtûkê de ne û me danî gotin û awaz Zibêr Salih û Ferîdon hîna sax li jiyanê de dijî û li Swêdê û Tirkiyê kelîme ji ber dûr heye û min ji dûr jî şandiye ev pirtûk. Ve stran a min e berê û geleka gotin ev stran bi taybet pir bêtirî 20 kes ji van ciwanê me ku nû tên geleka gotin xweş jî gotin. Xweş gotin lê mixabin gelek ji wan derdiketin digot pirsî mesela ev stran a kê ye digot min nizane. Ê nabe. Gelek spas. Gelek spas mamoste Zubêr. Mamosta Zubêr Salih pêş bi xêr hatina te kir bo Rojava. Serçava kekê perwer. Hûn jî bi xêr hatin Rojava hûn her du te hunermend Erkan Cemîl. Belê. Bi rastî ser gotina awaz û gotina gelek cara ez jî xwe ne muzîkvan im ez gelek lê muzîkê ve ez muzîkê hesînim taybetî gotinê te û awazê te wek te ku jî got gelek wa awaza xerab dikin û gotina jî serrast nakin yan temam nakin qîmet ji stranê êxin. Qet hunermend li Almanya ez bêjim dikare vî mafê xwe biparêzê ka tu stranê xwe biparêzê ku her kes bêyî te û bêyî ku izna te bistînin nikaribin ne stranê te jî bêjin ne awazê te bêjin. Vêca ez bêjim vê yekê tu karê stran û awazê xwe biparêzê. Belê, spas dikim kekê Berwaz kê xweş bû min der vê derê dît Pero birakî min ê pir ezîz e mirovekî pir delal e ew û hunermend Erkan Cemîl ji Elmanya ew jî yên hatin serdana welat min ser sera ser çava hatine. Mamosta Babî Siwar Kak Zubêr tu bi xêr hatî Rojava. Tiştek tenê kane her tiştî biparêze eger civak dirûtî tê de nemîne. Dirûtî her tiştî xera dike. Civatê jî wêran dike, her tiştî xera dike. Ger dirûtî tune be her tişt tê parastin. Hûn sax bin. Serkeftin. Saet xweş. Em yekî dî bikin ji gav stranekê bêjin. Mamoste Muhammed. Di hundirê vê stranê de jî dîsa Sebahul Xeyrî Xanê min. Ji bo mamostayê bidê sererastkirin. Me her derenga jî gotî, xanê min jî. Ez dizanim mamostayê li vir dîs. Te carkê wilo gotî, te carkê wilo gotî me derbas dikir. Ana te her du cara ne wek Mela Ehmedê Zemikî ku nivîsandî de got. Pî û nedê jî te digot te kir peywendê ew sererast bû baş. Lê me ji ber ku ceme wek Mela Cizîrî te nî goşte dibê ev ayeta hewaz dibê çi kir ceme yanî pêxemberek. A dijî. Bi reş tozên muqewes ne tozî ne î. Şaştî di gotina min de heye. Ez ewela pênc sal rast kirin baş ji ber got min ê ji te re negota got te de behsa Ehmedê Cewherî de kiriye. Mamoste Candost ew jî gelekî îhtîmal e bê meselê. Candost got ku her şaştiyek te got hesenatê de ye got ji ber ku ew Melayê Cizîrî yanî her kes nikare xwe tê derxe. Ve ez wextê ez behsa 80 80 dikim ka çend sal ev şûn dibe ger hala bibê şayet ciwanekî garî bû meselen wilo bê tam wek zimanê Cizîrî bibêje. Ez bi dawî bikim yanî. Kerem. Rast e te got min xwî nasname mû te ev şîrove kir me. Me berî vê derê me ev şîrove kiriye. Lê yanî ez di nerîna min de jî rêhevalê te jî bi te re bû hunermendin hene strana bilind dikin. Bi nav û deng dikin, dişehirînin û stranên hene hunermenda bilind dikin û dişehirînin. Di nerîna min de Mamoste Sibêr Salih ez nabêjim ne navdar bû lê Sabahul Xeyrî Xana min wî na di nav her çar perçê Kurdistanê de navdar kir. Berî wê nav bi tenê di Rojava de bû. Berî wê tenê milê serê kaniya Hesekê wana tê. Di nerîna, ez nerîna xwe dibêjim. Ez nerîna xwe dibêjim. Ez dibêjim strana Sebahul Xeyrî Xana min ji ber rojekî mezin e, ji ew ê mezin e. Te jî bilind kir pê re. Te ne ez ne dikim kêmanî ji te re mamoste ji. Şaş fêm neke. Lê ez dibêjim te got nasnama min e yanî. Ez dibêjim. Yanî Sebahul Xeyrî Xana min Zibêr Salih li her çar perçeyê Kurdistanê bela kir û navdar kir û da diyar kirin. Yanî ez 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 bi awakî zelal dibêjim yanî ez ne dikim kêmanî. Ji min re jî wilo ye, ji min re jî nake. Gava ez derdikevim ser minberkê ez helbestekî Melayê Cezîrî dibînim, ez dibêjim ji min tiştekî gelekî mezin e. Wa bi tenê hema ez nêzîkî ciba wî bibim, ez nêzîkî şaşika wî bim, ez nêzîkî tîpek wî ser zimanê min bê gotin ji bo min şerefekî gelekî mezin e. Gelekî mezin ez dibînim. Çimkî ez di wêr derbas bûm, min gelek şano pêşkêş kirin, min gelek helbest gotin, min gelek spîkerî kir lê ne wek ku min Melayê Cezîrî îca xwend. Gelek spas, ser sera hatiye, ser çava hatiye, gelekî xêr Em ê em ê bi strankî dest pê bikin, bi strankî dest pê bikin qurban. Zanê ev tiştek wilo wek têbînî. Biner însan bi çi mezin dibe? Dibe eger tu kê hevaltî bikî bi kesekî ji xwe zanetir re bike. Kesekî ji xwe baqil re bike. Însanên însanên wilo biçûk yan jî bi temen biçûk yan jî hinek ne temam bi însanê temam temamtir dibe. Dema ku Sebah el Xêr hat gotin, yanî ne bes çar alî li hemû deverê. Yanî em bi kesayetên xwe yê dîrokî mezin dibin. Ev şanazî ye, serbilindî ye, ne şaştiyek mezin e. Strakê xweş hemî şere got kerem ke. Belê ez ê xelq re min kî şîretê pirçak di dostê ez ê wê jî bêjim ew jî Mela Cizîrî. Min kin şîretê Ew nazika zêrîn kemer Xelno min kin şîretê Ew nazika zêrîn kemer Min dî di halê xufletê Ha der ji vir jê we xemer Ay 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 Xelno min kin şîretê ew nazika. Zêrîn kemer. Ader ji vir çû penceran Dil girt û da ber xenceran Ader ji vir çû penceran Dil girt û da ber xenceran Ev rengê halê dîlberan Lew aşiqan xwîn bûn, xwîn bûn ceger. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Xelor min kin şîretê. Adir ji birc û penceran Qelb û cegerêm bûne xwîn Lewra kûn û derbûn birîn birîn Qelb û Cegerêm bûne xwîn Lewra kûn û derbûn birîn birîn Ey can were halêm bibîn Wê rih ji qalib bê te der Ay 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 Xello min kin şîretê ew nazika zêrîn kemer. Em stran dikin bêjin ya em stran dikin bêjin? Em yekî dî bêjin. Ji pirsa zêdetir em stran dikin bêjin. Em tu tavsiye bêjin. Stran, stran, stran. Li min veger. A tu jî li min veger. Kesî wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Kesî wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Îdî dema tu dibînî Tu xwe dikî te min nas nekir Tu xwe dikî te min nas nekir Li min veger li min veger Li min veger li min veger veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger Li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewitan dil û ceger. Kurdistan dil û ceger. Albertemet min abînî Tu çavê xwe dixapînî Albertemet min abînî Tu çavê xwe dixapînî Tu dibirî û nakî silav Ev dil birîndar dimînî Ev dil şikestî dimînî Ax li min veger li min veger Li min veger li min veger veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger Li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewitan dil û ceger Te şewitan dil û ceger. Piştî evîna wan sala gelek seyran li nav baxa. Piştî evîna wan sala gelek seyran li nav baxa. Bi hesanî tecbîr kirim cegerê min da ber daxa. Te dilê min da ber kirax. Bi hesanî tecbîr kirim cegerê min da ber daxa. Te dilê min da ber kirax. Li min veger, li min veger. Li min veger, li min veger, veger. Te şewitan dil û ceger. Te şewita dilê dil û ceger. Baş em ê behsa tiştekî girîng bikin. Mamostên hêja ji kerema we. Mamostên hêja ji kerema we. Mamoste Qurban Rûne. Em ê behsa tiştekî bikin em nebe ji bo hunermend, nebe ji bo hunermend, ji bo hemû kesên ku li vir amade. Rastî jî bila dema ku em dibên Şakiro stîlekî wî taybet heye. Dema em dibêjin Mihemed Şêxo rehmetî stîlek wî taybet heye. Dema em dibêjin rehmetî Seîd Yûsêf an Cemîl Horo an Bavê Selah û gelek kesên ku ji xwe re tiştekî taybet danîne. Dema ku em helbestekê dixwînin em dibêjin ev helbest nêzîkî Cegerxwîn e. Wala ev peyvê te nêzîkî Melayê Cezîrî ye. Wek hunermend Zubêr Saleh nasnameyekî wilo taybet ji bo Zubêr Saleh heye, xwe re girtiye. Pirsa te xweş e. Jixwe ew tiştê herî herî giring di hunermend de ku bikaribe ji bo xwe staylek taybet biafirîne. Eger me hemiya wek hevdu got, wê çaxê wek baxçakî tenê rengê zer be yan jî rengê sor be. Ama wek we tanî ziman evan nemira, evan kesê ku çûn ser dilovaniya Xwedê û ana hinek li jiyanê min jî rengê xwe yê taybet hene. Li aramê giran guhdarî dikir rengekî wî taybet e. Naşibe kesî. Seîd Yûsif rengekî xwe yê taybet bû rehma Xwedê lê be. Em bêjin rehmetî Mihemed Elî Şakir stayla wî cuda bû. Tu herî cem Muradê kinî û her Kawus Axa û her Şemal Sahib û Eyaz û her dewam her yek rengekî xwe Ciwan Haco rengekî xwe yê taybet heye. De ez jî min kêm zêde min hewl dayî ku rengekî min ê taybet hebe. Ez di strana evîndarî de ez xwe di wê derê dibînim. Lê car cara boyerê ku tê serê gelê me em mecbûr in serhildan çêdibin em jî stranê serhildanê dibêjin. Em bêjin karîsat çêdibin em tên ser wan karîsata jî. Mesela min ser komkujiya Şingalê got, min ser Kobanê got, me ser Efrînê got, me li ser alanê Kurdî yê got Behra Îcad çû me got. Û lê lê rengê min î taybet ez behsa stylê dikim. Rengê min rengekî evîndarî dengekî nerm ew qerwala pir li cem min tune. Ez ne wilo yana mirovan gelek şivan perwer mesela ew Bi rengê xwe, bi awayê xwe wisa tê naskirin. Ez wek wî nikarim bêjim, ew jî nikare wek min bêje. A ana vê strana li min veger bibêje, tê naskirin. Mesela stylê min ê taybet ez bêm înşallah heye. Yanî li gorî ku gudarî dikî çawa ye ne tişkî. Hûn dikarin bêjin tiştekî stylekî taybet heye. Spas. Spas. Gelek xweş. Spas çavê min. Ji bo style ez ê tiştekî bibêjim. Ji bo Go go mamoste Zibêr karî bû di qonaxekê wek Mihemed Şêxo hebê rehma Xwedê lê bê Seîd Yûsif hebê Seîd Gabarî hebê Aramê Dîkran hebê bê Buhar hebê li vir Mihemed Elî Şakir hebê karî bû stylek xwe jî wilo di nav war wilo gulek xwe jî heger belkî ne wek wa ew gula mezin bê Lê kulîlkek bû, gulek bû, karîbû bê ez jî vayê zî di nav we de me. Karîbû stayîkî xwe çê bike, her bijî jê re. Spas dikim. Gelek spas. Gelek spas. Seyda te tiştek bêjî? Xwedê bide Seyda, dixwaze Seyda jî guhdarî bike. Rastî serî de em xêrhatinê didin te û wek ku mamoste Zekeriya got te Rojava ronî kir û te saziya hevgirtinê rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê jî te çirayê wê xurtir kir bi vê serdana xwe yî giranbuha. Ez wek kesayeta xwe dibêjim hatina ji malek hunerî me. Saz û awaz û helbest di di pênamala me de malbat heye û pênamal heye. Di pênamala me de gelekî xurt bû yanî rehma Xwedê lê bê heke amê min Selah Resûl ba miriye te bê jî heke birayê me çend heb hebûn Xetqan wele Feyrûşe wele Resûl Cemîl mala me malek wek bijê bi hunerî dihat naskirin ez jî wek her kesî di nav hunerê de ez mezin bûm lê belê Kêfa me ji gelek hunermenda hat. Kêfa me ji gelek hunermenda hat lê ew hunermendê ku cihê xwe li dilê her kesî çê bike quwetek zor jê divê û bi taybet dema ku mamoste Zibêr derket hinganê Em bêjin wek zatê Nemir Seîd Yûsif, Seîd Gabarî, heke Mihemed Şêxo Hinganî hebû, rehma Xwedê li wan bê. Em bêjin Saleh Resûl bû, Seîd Gabarî bû, Mehmûd Ezîz bû. Gelek yanî belkî navê temama neyê bîra min, ne ku ez qedrê wan kêm dikim. Di wê deverê di wê demê de Te ku va ez heme. Ne bes te ku va ez heme, staylek xwe jî çêkir. Yanî dema ku dengê tembûra te dihat, ya yekî li ku dirêjî strana te bigota digot ev strana ya ya Zibêr Salih e. Bê ku em qedrê keskê kêm bikin gelek hunermendê mezin stranê te gotin. Heger ne stranê te bane jî heger te berî wa gotibû, dema ku wa digot hege a wa baş e. Bigotane digot ev strana ya Zibêr Salih e. Ji wê der taban ez berî 25 sala dipeyivim. Ji zaten ji 20 sala wir de ez zeyda me. Ji berî 25 sala wir de staylek te hebû, te dilê xwe di cihê her kesê evîndar de çêkiribû. Dilê her kesê ku ji welatê xwe hez dike te çêkiribû û bandora te ne bes li kesên guhdar tenê hebû, bandora te li hunermenda jî hebû. Heta min di nav xwe û te jî gavka digot hunermendin hebûn bi nav û deng bûn ji nîşka vaye stayla wa zîvirî wek ya te. Yanî belkî bi emrê xwe ji te meztir bûn an ji te kevintir bûn jî bes ji nîşka ve awaya bandora te li wan bû awaya zîvirî wek stayla te û bi rengê te jî zewac. Yanî em karin bêjin belkî ku ne Zibêr Saleh li vir ba ez karim bêjim ez ji bo du kesa karim bêm vê derê teban ya Rebî kes li min negirê ne ji deriyê nefsê de ne ji deriyê nefsê de û kes min şaş fêm nekê ez kurê vê civakê me civaka min di şer de bê ez dirajim tifinga xwe Civaka min di dîlane de bêje ez bi war li dîlanê dixim, civaka min li mizgeftê bêje ez bi war li mizgeftê me, ez kurê civaka xwe me. Ez dibêjim du kes min tînin vir, biha şêxo, kêfa min gelkî jê tê, ez nizanim min li vir e ne li vir e jî ez nizanim, yanî li qeza min li welat ya ji dervê welat û mamoste Zibêr Saleh min tînê vir û hurmeta min gelkî ji we re heye ji ber ku hûn di û çi hunermendê me Ku kev be ya nû be. We berî her çî heye we zimanê me parast. Zimanê me zîvirî erebî em kurmancî dişexînê gotinê me temam 95 jê heta wekî îro jî 95 jê bi erebî bû. Ê ku gotinê me parastin hunermend bûn bi bafîka stranê we bi bafîka helbestê we û tişkî din jî ez bêjim rast e helbesta zimanê me helbestvana zimanê me parast Lê di devara de newêrîn bigutan ev helwesta min e ama ê hunermend eşkere di bekeran de li ser mikrofona de ew helbest digot qisûra min gelkî efû bikin ez nema muşareke dikim hetanî ku civak xelas bibe behra xwe û hevalê xwe jî. Teyê hevalê xwe jî ber. Mamoste em ê bib mamoste bavê bavê kakil bes wê daxwakî tiştekî bêje. Êvar baş. 50 saniye. Mamosta roj baş te re. Xêr hatî. Ez bêjim eger Meley Zerî niha hazir ba li vê de vê civakê wê bikta mamosta bêje sebahul xêr xanê me lê vegeran sayê devê ev dilê min de ev 20 sal ev çîrok dilê min de wê bikta bêje sebahul xêrî xanê min ji ber du sedema. Sedema yekemî xanê min rewanê min nê nê divê nê bê gotin. Ev yek. Ya duwa Melayê Zerî muxataba keçê kiriye, muxataba jidê kiriye bi sîxetil muzekker evaya bi erebî de jî çêdibê, kurdî jî çêdibê. Yani wextê yek bêjê çima gotiye xanê min ma zilam e, ma mêr e, çêdibê jinê re bêjê sebahul xêr xanê min zor spas, bî 40 sanî ha bî 40 sanî. Na 41 derbas kir. Mamoste em wextê yani wextê me hatî derbas dibe rastî em dikine dawiyê. Em stranekê bêje. Stran bêje em ê behsa hinek pirtûkê bikin em ê şeva xwe bi dawiyê bikin. Em ê mafê gotinê bi te bêjin. Erê. Kerem bike. Em ê dest me de wero bêjin ka Seyda çû Seyda jî stranê hez dikir. Deng dirê de çû avê vexwe deng dirê. Seyda were toza bike. Mamosta ez jî Ji bo hemî ez dibêjim. Kezeba me şixulna bi silamê xwe em tî bûn. Wellahî kî xwe xweş kir em tî bûn. Oy ez çi xwes bextewer im ku kesatiyê wek we îro li vê li vê li vê semînara we an jî bêjin ev civata me hazir in. Kesatiyê wek we wedgare bêjin kesê hûn jî hûn jî bi erkê xwe re dibin herek negotî Em hemû hevdû temam dikin. Cihê dilxweşiya min bi rastî hazirbûna te zêde. Gelek spas dikim. Û tu ji strana dest me deverû jî tu hez dikî. Erê wela. Erê. Te ji ber got, te got min carekê min ji mirovekî xwest got min got xwezî ne min jê nexwestiba negotibaya. Tekîd ser gotina te zêde ez dixwazim du gotina bibêjim. Bi rastî bi deha hunermend ê ku ana cînê derketine ketin bin bandora muzîka lê ev gotin min caran negotî caran ev gotin negotî lê ez ana karim heta 10 kesan jî bêjim bandora muzîka min li wan bû bûn huner wan bi devê xwe gotin yek ji wan kesana Got ez got ez min te gudarî de got ka Philips jê ra biçûçik ev ê Philips Holendî got hebû wayê tenik got min dixist bin balîfê de û min kaseta te vê dixist bi serê xwe da tanî ser di balîfê de ji bo ez gudarî bikim. Got heta ez radiketim ser dengê te ez radiketim. Got ji ber wê yekê jî ana ez hunermend im. Nav û dengê wî heye Cabir cîkî wî bilind heye. Fe ew ji bo min cihê cihê şanaziyê ye ku min karîbû bandor bikiriba, karîbû kesek bandora stranê min, stayla min wan bibaya. Ev a dest me de bû bêje ji bo cenabê te û ji bo hemû kesê ku hazir in. Derê min ziha dibe ez hinekî tenduristîya min neketî durist. Ca hûn ê biborînin hinekî masî çê dibin qebûl bikin. Dest me de ber û mey bigin hevdû Em ê dilşa bin çi dereng çi zû Dest me de ber û mey bigin hevdû Em ê dişabin çi derê çi zû Hesra nevarin kesera nekşîn Em ji hev re ne ez û te her du Hesra nevarin kesera nekşîn Em ji hev re ne ez û te her du Em ji hev re ne ez û te her du. Çi bi serê me bê ta ji xwe hebe Neyar û dijmin te ji rê nebe Çi bi serê me bê ta ji xwe hebe Neyar û dijmin te ji rê nebe Çav naçe ser hev ne bi roj û ne bi şev Ta miradê me go bicî nebe Çav naçe ser hev ne bi roj û ne bi şev Ta miradê me go bicî nebe Ta miradê me go bicî nebe. Divê tu bûk bî ez jî zava bim Ez jî carekê li dinyê şa bim Divê tu bûk bî ez jî zava bim Ez jî carekê li dinyê şa bim Ew kenê şêrîn lê vê wek xwîn Ser ve nagerim go bimirim û rabim Ew kenê şêrîn lê vê wek xwîn Ser ve nagerim go bimirim û rabim. Perwer pirsek kir biwerînin me pirsiva wî neda. Berî ku te dest pê bike kekê Perwer pirsa parastina stranê û li Ewropa çawa dikare biparêz. Bi rastî ez di wê hêlê de mamoste Perwer ez gelekî xwînsar bûm. Yanî stranê min e a berî demekê min kasêtek xwe dît. Di 85 de li tescîlatê Afrah li Qamişlo sicîlandibû. Ma û kaset bi giştî wenda kiribû. Heşt stranê pir xweş tê de ama ket destê min. Ez bi du stranê xwe wisa nakerim ez bim ka her tiştekî derê mayê. Berî demekê me meraret xwe nas dikin. Camêr ana navekî xwe yê baş milet lê guhdarî dikin. Ew wî telefon kir got kek Zûbêr Camêr pir bi hermet min re axivî got yanî berhemê te Gelek in. Em gorî dibînin ama tar û mar û nitlivan ne miqate ye ji bo çi? Helbet destûra stranekê ji bo xwe ji min re got bibêjî yek ji stranê me. Îca got stranê xwe yanî wan berhev bike ew bike wan dikarin mafê wan biparêze. Mixabin ez wê derê de ez gelekî em bêjin sersar im. Erê spas. Selam ke mamoste te tiştek gotiba. Spas mamoste te bi xêr hatî. Mamosta reng renga awaz û stranên kurdî yanî her li devera xwe jî bin dor devera koçera te devera çiyaya devera. Berîvanê jî stranbêj ew hunermend gava ji wê derê derdikeve lê vedigere hunera wî navê tê xuyakirin û ev hunermend ê filan deverê ye. Wek herêma Efrînê, Kobanê, Koçerata û heta ê her çar parçeyê Kurdistanê wana jî tê xuyakirin û ev hunermend halikî ji wî çiya tê. Em ê vegerin li ser parastina wana û çima filan kes israrê êk xwe dikin bi ê xeyrî xweşbar dibe. Belkî ew kesê spîker ti xelfiya wî seqafetê muzîkî tune be ya ti nahewîne ser hunera hunermendê Kurdistanê tune be. Feqîra ew jî çi ji war tê gotin ew jî yeqîneke ji war çepa tune belkî belkî wilo ye. A dua mamosta her deverekê meqamatê wê jî hene. Ku li ser bi taybetî stran û stranê xwe stran meqamateke serê. Wek devera me jî gelek meqamat ji me jî tên stran û tên bi kar tînin. Tu wek Zibêr Salih kîjan meqamî bêtir nêzîkî xwe dibînî û di xwe tê dibînî û bêtir hunerê xwe di ser pêşkêş dikî? Spas. Spas dikim Kekê Hekîm Bavê Gulê. Ez hemû hema dikarim bêjim pir meqamat min bi kar anî. Meqamê Rest, ê Beyat, Hecaz, Saba, Nehawend. Min hemû re min hemû hemû em dikarim yan dikarim bêjim jimarek baş ji meqamatê ê ku heyî min stran ser wan çêkirin. Lê di kîja meqamê ez strana a ku ez çê ez xwe di her stranê de mesela carna dibêjin kîja strana te a ku tu herî jê hez dikî. Stranê me rok zarokê me re ne. Me re ji hemiya hez dike lê ji nav wan zarokek heye wilo xwe şêrîn dike tim pir xwe nêzîkî me re dike wilo xwîna xwe xwe şêrîn dike û me re dinivîsîne. A me re divê me re ji vê zarokê hez dike. Stranê me re jî car cara mesela me re dîrokana dest me deverû ta ku Seyda bi xwe behsa yê û gelek biradera behsa û geleka bi daha jî gotin ha ew stran me re jî hez dike. Stranê xweşî tê me hatî hez kirin. Sabah el xêr mesela wisa. Lê ca mesela meqamata meqamat me hemû rengê meqam yanî ez karim bibêjim wara berhemê min ê Melayê Cizîrî me ji bilî Sabah el xêr 16 helbestê Cizîrî Meyle Noşî Şêxê Senanî xelet bû gotiye dîsa ji nû bê halet dil bû gotiye Tebarek se tebarek bû gotiye me ji bil hesn û cemalê çi xeret bê peyalê ji cemalê çi xeret ger ne teşbîhê di birhên te bin me di eydan bi hilalê çi xeret 16 zana nil birim min di wan helbestê Cizîrî min gotî baş meqamat me bi kar anîne. Lê miletê me tu zanî bêhtir ji meqamê beyat pir li ser ziman heye. Meqamê beyat ew meqamekî dar ji ne tenê rojhilata navîn bi giştî bêhtir wê bi kar tîne. Spas ji bo pirsa te. Belkî taybeta hunermend jî heye ku gelek meqama bi kar tîne û stayla wî çêdibe. Stayla hunermend di dengê wî de ye, di hilbijartina helbestê de ye. Ana mesela helbestê me lê Cizîrî mesela Seydayê Tîrêj ya Canê Nazorindî wekî Kejala Ahmed tu wî Xeca Çelengî ez Bîro Siyamend ev min gotî min ji wê hez kirî min gotî hilbijartin Tu wextê di helbestekê hilbijêr. Car caran jî ji mir helbestê xwe digot, min digot Seyda vana ne nêzîkî rihê min in. Wextê ku tu zanibi çawa tu helbestê hilbijêri, ew stayla te tu stayla xwe hin tiştê ku nêzîkî rihê te ne. Tişkî bibêjim ku ne nêzîkî hestê min bijî ez ê ez ê nikarim îbdaê jî tê bikim, ez ê nikarim xweş bibêjim. Heta ana tiştên gotine bawer bikin yek stran Ez ne poşman im li wan. Çi strana gotî ev ev 150 di vê pirtûkê de ne, beşê yekê, beşê dida jî amade dibe ew jî nêzîk yanî nêzîkî 300 stran. Her stranek weke min yek ji yekê li badlê me yek ji yekê xweştir ne. Ji ber ku min min gotin min ji wan hez kirin min gotin min ji wan hez kirî min nivîsandin. Di min bandorekê de îcar gelek stranê me jî çîrokê nava civakê ne. Yanî mesela bêjin strana Ez mêrema dil bi kul û xem keçekê ji mir çîroka xwe gotî min gotî. Strana Ez ê şev xeydim keçekê ji mir çîroka xwe gotî min ser wê gotî. Û pir bi deha stran ji nava civakê ne. Ji ber wê yekê jî ez xwazim nuqtak nuqtak gelekî girîng bibêjim ji bo vê serdemê û stranê gotên gotin. Stran Bêhtirîn gelek gotinê ê mustehlik dema dawî tê sam. Wesa gotina çav reş û bejna te zirav û çav şînê û pes her pesnê pesnê keçikê dikin. Ana li min veger min got pesnê min nedayê. Min behsa hezkirinê kirî. Pesnê min negotî ema di xeyalê ê ku gudarî dikin dibînin a ku ez ser wê dibêjim dêmek çendî ciwan çendî xweşik in. Yanî mesela dema strana Fatma Salih Axa em bêjin rehmetiyê em bêjin Rifetê Darî digotin. Di xeyala me de me digot ka ka keçek çiqasî ciwan e ne? Tenê wesfê hezkirina ser hezkirina xwe digot. Awişa vê stran bêhtir emir dike, bêhtir her kes xwe tê de dibîne. Ama gotina bejna keçikê kirasê wê sor û çavê wê şîn û porê wê zer û evan tevan dibêje ev stran gotin bûne misalek em êdî em ji wê qonaxê derbas bûne. Ser hezkirinê bêje. Mesela ez ji te bixeyîdim hew bi te re li hev têm dil li ber te bigirim nema li pey te têm. Ji min gotin dînê dev ji te berdayê. Min bawer nekir lawo min got ew ne wayê lê îro çi bêjim vayê li ber çavayê. Ta roja mirinê silavê te nakim ez rabim û rûnêm lê te helal nakim tu sed sûndî bixwe ji te bawer nakim û ez ê te bifiroşim û bazarê nakim. Min pesnê keçikê nedayo ne min pesnê bes hezkirin hala keçik xort pê re xiyanet kiriye ew ê ji Amedî. Fesran gerek mijarek moda tê de bi ne hema tem ser ser bejn û bal û wan. Gelek spas. Em em ê em ê strankê bêjin. Em em ê kurt behsa pirtûkê bikin. Sibê ji xwe li baxçeyê xwendinê şahiya îmzekirina pirtûka mamoste ye. Ez bawer im saet pênca ye. Em li wir jî amade bibin. Em hinekî kurt behsê bikin. Ez bawer im ku te xwe kir hinek behsa stranê pirtûkê bikî. Em hinek bi strana bi dawî bikin. Kerem bikin. Te dixwaze behsa pirtûkê bikî? Me got wek tê pirsa bikî. Tamam. Pirsê me xelas bûne. Hem bes strana bikî. Ev pirtûk ev pirtûk me di dema korona de dema me hebû stranê me jî giştî di kasêta de bûn. Kasêtê normal kasêt me mesela carek peyda kir û gotin gotin me vegera heta me gotinê wan hemî me nivîsandin. Mebest jê çi bû? Ji ber ku me dît dema dawî stran yanî ew ez çawa bêjim min nexwazim gotin hene me nexwazim kar bîne. Yanî keysbaz awan kesê ku mesela wê stranekê bibêje bê ku navê navê xwedî bibêje. Min bi got ez ê divê de erşîv bikim. Eger ev berhem hasibe em emza wê jî çêdikin li bexçeyê xwendinê ez bawer bikim çêbe. Ez hîna sax im li dinyayê me. Kesekî ku tişkî di vî berhemî de bi karim were ji min deriyê bixin bêje ya ku xwe te ev strana me yî te kirî strana xwe mesela. Fe min xwest ez biparêzim û hîna ez li jiyanê sax im. Mebest jî ev e û ev jî helbet dibîne mîras ji bo ciwanê kesê ku dû merivên ev stran wê ji wan re stranê vî miletî ne. Min çê kirine erê me min nivîsandin lê Stran ji bo vî miletî ji bo ev ciwanê ku dibê mermê karin ew jî belkî fêda vê jê bikin. Gelek spas û ev pirtûk pêroz be, me hemiya pîroz be û li bo ciwanê ku gelek pîroz be. Em ê bi hinek stran nasekinin, em ê bi strana şeva xwe bi dawî bikin. Hûn çi dibêjin? Em ê hinek bi stranê xweş bi dawî bikin. Kerem bikin. Di van salê dawî de gelek nav malbata de biratî, Xwişk û malbat û ap û xal û metik û ji hev diqetin, ji hev ew sîlet rehmo dibêje di nav me de kêm bûye. Ez bi xwe jî tecrûbekê derbas bûm, ez ketim astengîkê de hatim girtin li Tirkiyê û çend meh ez li wê derê mam û me nekir dengî heta me xwe xelas kir. Di wê qonaxê de gelek biradera pirsa min nekirin. Ez jî wilo hestiyar bûm û got yanî ka biratî, ka heval, ka dost e. Ve min û çend gotin ez dibêjim birê min. Em ê bibêjin berçav ke. Birê min, birê min, birê min, birê min, birê min, birê min. Birê min, birê min, birê min, birê min. Birê. 200 mêraye birê. Nizanîbû roja bikevim tu barekî li ser baraye birê. Malê dinyayê qirêja destayê bikêr nayê birê. Malê dinyayê qirêja destayê bikêr nayê birê. Bira got diçî carek dinê nayê birê. Dilê te re jî qetran e, tiştek di bîra te nayê birê min. Te dispêrim xwedanî mezin li erşê esman e, qanûna xwedan e birê min. Erê birê birê min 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 Ax wî te birê min. Hey kurê bavê min birê. والله صار. Me çi kirî gunehê me çî li vê dinyayê de ye. Di rojê sê caran destê xwe vedikir li ber xwe dan. Min digot Xwedêyo tu min û birakê min me parêz kî ji derd û belê vê dinyayê de ye. Dilê li dayikê ez nemazanim çi bêjim qey heta bi xwe da jî digaziya re bibê weke me delayê de ye. Erê dayê, erê dayê, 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 dayê lêl min e hayê Te heta sabûn darê vê dinyayê Te kula birakê min giran dayê Ticar û ticar ser dilê min de nayê lê lê hey lê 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 felekê. Lê dayê min gotê bi qedrê Xweda û pêxemberakî tê negirî û nelorî de. Di dê sira ji wan çavê xwe wekî ba û baranê nebarîne dayê. Dilê li dayikî min gotê bi qedrê Xweda û pêxemberakî tê negirî û nelorî de. Di dê sira ji wan çavê xwe wekî ba û baranê nebarîne dayê. Dilê li dayikê dixwe ji bawer bi baştirê xwe. Tu dikarî Sêmanê delal biçûkî bira ji min re vegerîne dayê. Dilê li dayikê tu xweş bi dilê min zanî dilê min tev derd û kul û êş û birîne dayê. Erê dayê, erê dayê, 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 dayê lê min nemayê. Te heta ez sax bûm li darê vê dinyayê Te kula birakê min giranî dayê Ti car û ti car ser dilê min de nayê lê lê Hey lê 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 felekê. Perçak me ser nemir Xwedê jê razî be Şêx Maşûq me gotibû ez ê wê jî di vê minasebê bêjim. Weyla li min ê, weyla li min ê, hawar şêxê min. Serxwema Weyla li min ê, weyla li min ê Hawar şêxê min Weyla li min ê, weyla li min ê Serxwema Ez çûm Qamişlo li pala çiyayê Hawar şêxê min Ez çûm avayê li pala çiyayê Sedwaxwan Dîwara şêxê min ji bo çi balayê Hawar şêxê min dîwana maşoq ji bo çi balayê Sedwaxwan Xwedê xerakî mala dijmina Hawar şêxê min çawa destê we şêxê min geriyayê. Sedwaxwan Weyla li min ê, weyla li min ê Hawar şêxê min Weyla li min ê, weyla li min ê Sedwaxwan. Xweşikbûnê ditirse na, xweşikbûn pêşiya te ye. Xweşikbûnê netirse na, xweşikbûn pêşiya te ye. Bejna qîzan û bûkan, şevekî jî bejna te ye. Bejna qîzan û bûkan, şevek jî bejna te ye. Şevek jî bejna te ye. Çavê kesk û reş û şîn ne wek nerînek te ye. Çavê kesk û reş û şîn ne wek nerînek te ye. Dengê xweşî herî xweş ew kenê lêvê te ye. Dengê xweşî herî xweş ew kenê lêvê te ye. Dengê xweşî herî xweş ew kenê lêvê te ye. Ew kenê lêvê te ye. Ji xweşikbûnê netirse na, xweşikbûn gîşe te ye. Ji xweşikbûnê netirse na, xweşikbûn gîşe te ye. Bejna qîzan û bûka şaxek jî bejna te ye. Bejna qîzan û bûka şaxek jî bejna te ye. Şaxek jî bejna te ye. Qedeha şeraba wî ji dev û lêvê te ye. Qedeha şeraba wî ji dev û lêvê te ye. Çi xwe bidixwim têr nabim jiyana min bê te ye. Çi xwe bidixwim têr nabim jiyana min bê te ye. Çi xwe bidixwim têr nabim jiyana min bê te ye. Jiyana min bê te ye. Xweşik bûnê netirse na xweşik bû gîşa te ye. Bejna qîzan û bûka şaxek jî bejna te ye. Bejna qîzan û bûka şaxek jî bejna te ye. Mamosteyê ku dawî û masteyên ku li kêlek hev dirûniştine em ê bi stranekî dîsa vê rîtmê û xweş em ê bi dawî bikin. Spasiya we hemiya dikim mamoste Zubêr. Beşek xwestiye re jî tenduristiya te wilo. Ez çav li xwe rehet bûm. Ez tê bi rehetî bê piştî vê stranê te bêjî dawiyê. Kerem bikin. Saeta we xweş. Mala we ava. Stran bi dawî bikin. Nizanim, nizanim ez bi avê nizanim Nizanim, nizanim ez bi avê nizanim Evîn behrek mezin e ez bi avê nizanim Ez bi avê nizanim, ez bi avê nizanim. Çavê te rengê ezman ji rengê buharê ye. Ez bûme aşiqê wan dil êsîrê bejnê ye. Çavê te rengê ezman ji rengê buharê ye. Ez bûme aşiqê wan dil êsîrê bejnê ye. Ax nizanim, nizanim ez bi avê nizanim. Evîn behrek mezin e ez bi avê nizanim. Ez bi avê nizanim, ez bi avê nizanim. Serî raker Cizîrî pesnê yara min bide Binere bê çi hûrî ketiye tora min de Serî raker Cizîrî pesnê yara min bide Binere bê çi hûrî ketiye tora min de Ax nizanim, nizanim ez bi avê nizanim Evîn behrek mezin e ez bi avê nizanim Ez bi avê nizanim Ez bi avê nizanim. Gelek spas. Saeta we xweş. Saet xweş mamoste gelek spas. Te gotinek te dawî hebe dikarî bêjî berî ku rabî. Belê. Spasiya we hemiya dikim kesê ku îro hazir bûn li vê civatê.